Êrîş dike. Berê bi dirî sîxur û çeteyên hane ê ehzabên hane îslamî radîkal, Cebhet Nasra, DAIŞ'ê. Yanî ev welata tehdît dikir. Bi her awî di alî perwerdehiya wê de, di alî civakbûn, aboriya wê de. Yanî dixwast vî welatî tê de Welatiyekê çêbike yan demografiya wê gişkî biguhere. Niha jî piştî wû qasa sal ku wekû perwerde yan desteyê perwerdeyê bi hezaran şagirt zimanê xwe fêr dibin, bi zimanê xwe dixwînin. Em dibînin yanî niha di va demên dawî de Ew dibistanên me hane li ser sînorê Tirkiye gişkî di bin tehdîdê de ne. Yanî zêdetirî pênce nêzî 60 dibistanî teqrîben di bin tehdîdê Tirkî de ne. Yani xaseten jî va çend rojên berê ew êrîşên vê dawî de belkî gundê Qeremox dibistana wê hat hedefgirtin yanî. Qenasan avitin dibistana gundê Qeremox. Yanî şagirt û mamoste tên hedefgirtin. Di eynî wextê meselen gundê Bûbane ve gundê li ser sînor heta Girê Spî, gundewarên Girê Spî û Eyn Îsa. Yanî Tirkiye bi her awayî êrîş dike, bi her awayî dixwaze vê mentiqê tehdît bike. Her awayî êrîş dike. Yani tunekirina miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwaze. Bi taybet miletê Kurd. Yani niha armancî wî ji hedefgirtina dibistanan çi ye? Her kes dizane yanî. Berê êrîş dikir bi eskerî êrîş dikir niha dibistanan jî hedef digire. Mana xwe çi ye? Ino zimanê te perwerde û fêrkirina bi zimanê kurdî hedef digire. Yanî rengê xwe êrîşan jî tiştekî ni jî derketiye ew jî me got yanî dibistan jî têne hedef girtine. Voya bi awakî yanî bi halî eskerî û şer û sîleh bi halî di de Ti dinêrî di riyê sîxur û riyê va partiyên hane ku qaşo kurd in, ew kesên hane ku xwe dibînin kurd, ew ez yanî destê wî şerê ku li hember perwerdeyê dibe, li hember ziman dibe, li hember rêveberiya xweser û li hember ew saziyên rêveberiya xweser di sêrî de jî êz yanî saziya perwerdehî. Ya perwerdeya ku bi zimanê dayikê dibe. Yanî vana bi her rengî dixwazin gelê me tine bikin yanî bê îrade bikin, bê hêz bikin, bê bê zanabûn, bê seqafet bihêlin. Yanî vaya jî dibe ku her kesek agahdar be, baldar be ji vî tiştî re yanî. Li hember va gef û li hember va şerê taybetî ku li hember perwerdê dibe, divê ku her kesek baldar be. Yanî mafekî xwezayî ye. Her miletek jê re heq dibe bi zimanê xwe bixwîne, bi zimanê xwe bifikire, bi zimanê xwe binivîsîne. Yanî vaya jî yek ji mafên hane xwezayî û ê şer'î ye ji Ji her miletekî li ser dinyayê jiyan dike em dibînin. Lê ew mafa jî bi destên faşîst.